Li Kornîşê Kelha Zaxo herdîsan bazarê kevnê Zaxo û bazarekê şevaneyê Remezanê hatiye vekirinê ku ji 21 xîvetan pêk têt. Xwarin û vexwarinên germî yên curawcur pêşkêşî xelkê û geştiyaran dikin ku rojane hejmareke zêde ji xelkê û geştiyaran seredana evê cihî dikin. Ji demjimêr yan jî demjimêra piştî berbangê ev bazara dest pê dikitin heta ku demjimêr yek bo duyî şevê ev bazara vekirî berdewam dikin. Herdîsan evî bazarî ev bazara bûye delîvek bo hejmareke kiç û jinan jî ji tevî zalaman ku delîveyên karî jî ji bo wana peyda bibin. Xêr hatina we dikim bo vêre. Em cihê me xweş şûlê me em koda Kurdî çêdikin û her wisa em pênc cûrê koda Kurdî çêdikin. Em çêdikin ya quradê ya pênîrî ya jojî ya pitatê û ya singê mirîşkê. Baş e pitir daxwazî ser kîj navê heye? Pitir ya penîrî û ya quradê hene. Penîrî Kurdî ye taban. Ekîd. Baş e ew xelkê tên pitir xelkê kî ve ne herî zêde ê Zaxo ne yan ji derveyî Zaxo jî tên? Behra pitir xelkê Zaxo ne bes pêncşem bû xwe diba ji derveyî Zaxo jî tên yê Dihokê tên yê Akrê tên yê Alê Sora tên hemî ciha tên. Baş e bû ew wekû kiç wekû jin li Zaxo çend bûye cihê delîveyeka karî hîn bû xwe kar bikin? Xwedê delîveka gele baş e bû me hem mirov harîkariya mala xwe dikitin hem bû me jî gelek baştir em ji cewê malê derdikevin û. Saet çend heta saet çend tê? Em piştî fitarê tên heta saet yekê û nîvekê duwekê. Xwedê bazarek xweş e. Bazarê Remezanê ye. Ev şeva duwê ez tên vêrê rastî bes gelek xweş e. Xelkê Zaxo, dewr û ber û hemî ber binvara xweş e. Xweşiya ev e xelkê xweş e. Baş e yanî dema tu tê nava vî bazarî de tu hest pê dikî ku şevêt Remezanê ne? Belê çi pê nevêt. Erê wela bêhna Remezanê gelek jê tê. Gelek xweş e. Bi Remezanê xweş e û bi xelkê hêj xweştir dibit. Gelek spas pêşiyê bi xêr hatina kanalê me yê Rûdawa dikim xêr bên. Gelek bi xêr hatin ser çava. Rastî gelek xweş in. Ev dikandare jî gelek îhtirama xelkê digirin û rêzê li xelkê digirin, harîkariya xelkê dikin. Meselen êkê êkê pare jî ne bi tiştekê bivêt meselen vexwarin bit xwarin bit ditê bê beramber. Baş e bêhna ejwayê Remezanê ji van bazara tê? Ekîd e gelek xweş e. Def min min fehm kirî heta nûke ev Remezane ferq e ji hemî Remezana gelek xweş e. Çiku ji ber vî cewî û va dikana û me çi sala wisa wextê Remezan me nedîtiye. Ev ewil sal em bibînin. Teb'en ferq e û gelek xweş e. Tevî evî bazarî du bazarên din, yek li meydana Pira Delal û yê din jî li hemberî Zanîngeha Zaxo hatiye vekirinê ku bazarên taybet in di meha Remezanê de. Armanc ji vekirina van bazaran ya yekem ew e ku delîveyên zêdetir yên karî bo hejmareke welatiyan bê dabînkirinê. Her dîsan ev bazare bibin serinca wê yekê ku hejmareke zêdetir ya geştyarên navxwe yên navçeyên din yên Herêma Kurdistanê bala wan a bikişin û serdana Zaxo bikin di şevên Remezanê de.